Hêşta tilên welatiyan ji hibrê dengdanê paqiş nebûyn lê Duhokê hemî cûrê sûtemeniyek bûyne qeyran û bihayê wan gelek bilind bûye. Piştî hilbijartinên Civata Nûnerên Iraqê bi du rojan, qeyrana xaza malan jî serhilda û hawlatî bi vê çendê dilgiran in û dibêjin pêdiviya layenên peywendîdar bihêne ser xeta ku ev ê qeyranê çareser bikin. Gelek cara mesela malê sê ca çar ca dê tê şerîkêt ehlî ne jî xaz desta danîne an xaz ya hey bes di meselen qirîne meselen heşt hezara bi neh hezara eya hey bes çendê ev 12 ye 14 ye yanî pa ev xaza 14 tu ji kî vetînî heke hebî 14 bo çî bi dehanîne ev e vê cihetê muxtes gîvçonek bo hebî bi vî babetî çiko kes neşit îstîxnayê vi gavê ji xazê biket. Em neşin zaman neberînin em rabin kuçkê xwe hilkin. Dê bira em ew ê xazê digerînin. Em bîjnê sê roja çar roja meqîl negirînin. Belê. Eke têt wecbe kêm têtin bica biya ezme. Hindî xaza mizgîn kêm têtin wel dihogê têtin. Bîde ezma xazê. Pêştir ev trombêlên xazê diçûne ber dergehên malan ta ku xazê bidene hewlatiyan. Lê niha hewlatî telefona dikin û sira xwe digirin ta ku xaz bigehîtê. Ê ji birîkarên dabînkirina xazê jî dibêjît wekû pêdivî xaz nagehîte destê me ta ku em bişên li ser hemî malan dabeş bikeyn. Duhokê de xaza heye bes ne pî hedê hemî mintaqa xaz hebit heta hedek ya hey. Xwedî telefon mesela telefonê kit em xez dikin telefona de sudî sira em xaz digehîne mala. Yek ji pêdiviyên rojaneyên hawlatiyan xaz e, ew jî niha rêjeka geleka kêm dihêt. Parêzgeha Duhokê rojane pêdivî bi 280 tannên xazê heye, nûkedûrên 120 tanna dihên. Anku, pêdiviya rojane 23,000 qinînên xazê bigehine vê parêzgehê ta ku ji qeyrana xazê rizgar bibîtin. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.